Serokerkanê hevbeş yê artêşa Amerîka Mark Milley di hevdîtinekê de li gel medyaya Urdunî got eger ew ji Sûriyê vekişin DAIŞ dikare xwe ji nû ve ava bike û dibêje ew ê alîkariyên xwe pêşkêşî HSDê bikin, wê alîkariyên wan berdewam bin heta ku fermandarê HSDê General Mezlûm Ebdî ye û got piştgiriya wan wê ji bo Mezlûm Ebdî jî bi her awahî berdewam be. Dibêje armanca hebûna Amerîka li Sûriyê tunekirina DAIŞ'ê ye. Generalê Amerîkî got rola HSD Hêzên Sûriya Demokratîk di şerê li dijî DAIŞ'ê de gelekî girîng e û Amerîka alîkariya HSD'ê dike ku bi fermandariya General Mezlûm Ebdî ye. Dibêje şaneyên veşartî yên DAIŞ'ê hîn jî li Sûriyê û li Iraqê hene. Vekişîna hêzên Amerîkî ji Sûriyê biryareke siyasî ye û got, Xîlafeta DAIŞ'ê li Mûsil û li Reqa hate rûxandin. General Milley serokê Serok Erkanê Artêşa Hevbeş ya Amerîka dibêje, Şerê li dijî terorê ejendeya sereke ya Amerîka ye û HSD hêza bejayî ya sereke bû di kontrolkirina Reqa de ku weke paytexta DAIŞ'ê li Sûriyê dihate naskirin. General Milley got, General Mezlûm Ebdî û hêza wî Reqa kontrol kirin û xîlafeta DAIŞ'ê jî tune kirin. Dibêje divê tu kes vê fedekariya şervanên HSD'ê ji bîr neke. UN, Neteweyên Yekbûyî, raporta xwe ya dawiyê di derbarê şerê li dijî DAIŞ'ê de eşkere kir û got, hîn jî li Iraq û li Sûriyê di navbera 5 heta 7000 çekdarên DAIŞ'ê de mane. 50 milyon dolarên Amerîkî weke budçeyekê hatiye veqetandin, ew jî ji bo perwerdekirina zarokên ku bav û dayikên wan DAIŞ'î ne, yên ku li kampên Rojavayê Kurdistanê dimînin. Di raporta Neteweyên Yekbûyî de hatiye ku DAIŞ li Afrîqya û li Efxanistanê gelekî bihêz dibe. Li bajarê New Yorkê Amerîkayê, hevdehemîn raporta Neteweyên Yekgirtî taybet bi gefên DAIŞ'ê hate pêşkêşkirin. Madam President, Daesh and its affiliates continue to constitute DAIŞ û alîgirên wê heta niha hereşeyeke rasteqîne ne li welatan û navçeyên ku şer lê hene. Her çend e metirsiyên wê heta radeyekê kêm bûne. Berfirehbûna wê grûpê li Efrîqya û zêdebûna tundûtîjiyan cihê dilgiraniya me ye. Piştî bihêzbûna DAIŞ'ê ji sala 2014 ve her şeş mehan carekê Netewên Yekgirtî raporta nirxandina şiyanên vê grûpê pêşkêşî Encûmena Ewlekariya Navdewletî dike ku heta astekê reşbînî di hemûyan de heye. Di hevdehemîn raporê de dibêje, dibe ku DAIŞ hê jî gef be. Tevgerên wê berdewam in û hê jî gelek daxwaziyên wê hene. DAIŞ dikare gef be li ser aştî û aramiya cîhanê. Li Efrîqa bihêz dibe û hejmara çekdar û alîgirên wê jî zêde dibin. Li Efxanistanê bihêztir dibe, bi leztir destê wê digihîje çekan. Li Iraq û Sûriyê gef e. Lê sînordarkirina çavkaniyên darayî li wan du welatan heta astekê bandor li ser tevgerên wê kiriye. Ev jî beşdariya Ferîde Xelef, keça Kurd a Êzdî ya rizgarbûya destê DAIŞ'ê bû. Ferîde, çalakvan û seroka Saziya Cîhanî ya Ferîde ye. Wekû jinê din yên Êzidî ji tebaxa 2014 ve DAIŞ ez revandibûm. Rûbirûyê hemû cure tundûtijiyeke cesteyî û derûnî kiribûm. Daxwaza piştevaniya zêdetir bo rizgarbûyan û kesûkarê qurbaniyan dikim. Piştevanî tenê darayî nîne, pêwîstiya me bi dadperweriyê ye ku yekcar giring e. Li gorî rapora îstixbaratî, hê jî DAIŞ'ê di navbera 5000 heta 7000 çekdaran li Iraq û Sûriyê hene. Tevî bûdceyekê ku bi 50 milyon dolaran tê texmînkirin. Bi riya vê alîkariya malbatên DAIŞ'ê dike û pereyan ji bo bernameya zarokên şêrên xilafetê xerc dike. Li ser sedan zarokên ku temenê wan kêmî deh salan e di kempên Rojavayê Kurdistanê de ne ev yek tê cîbicîkirin.